Ev 36 salın ku bajarê Çiyayên Alpî bi navê Volleyer bûye paytaxta hunerê Çiyayî yê Demkî. Bajarê Volleyer mîvandariya pêşbaziya peykerên berfiya navneteveyî dike. Di vê pêşbaziyê de hevdê komên ku her yek ji 3 kesan pêk tê ji perçên girseyî yên cemedê peykerên mezin yên gelek bedev û gewre ava dikin. Ez ji kever peyker çê dikim. Ez peykersaz û neqşifanim. Ev dever û atmosfer û berî her tiştî hezkirina min ji vî karî re dihêle ez pê vebêm girêdan. Tiştên ku em li vir diceribînin tenê di pêşbirkên cemedan da pêk tên. Guhertina hewayê tê wateya livandina madeyê. Ez çêkirina peykersaziyê li mal bi rêyek neasayî fêr bûm. Piştre ez li ser avakirina dîzaynê tiştên din bûm. Aniha jî dîzanîngehê de di beşa hunerê ciwan de me. Di nêrîna min de peyker bi gelemperî li gor hawirdûrê bi rastiyane nayê guhertin. Peyker li her cihî wek heve ji bingeh da. Peykersazî jî weke şêwekariyê bi şêwazên cuda pêk anîna hunerê ye.